Em weka keç û jinên Êzidî ê Şingalê em ê didî vê tifaqê nin, em ê selbî dibînin nuha em ne didî îtifaqê hemkirinê ve a Bexdayê Hewlêrê de bes lê hinek xalên wê heynin em didî wê nin. Ew xale jî çî ne? Ew xale jî bêjin îdara kevin vegerê a Şingalê û dîsa pêşmerge vegerîne Şingalê dîsa fermanê serê me de bîne em vî tiştê qebûl nakin. Niha em xeteriyeke em mezin e wextê tifaq çêbûyê ev girêdayî UN e jî ev ê bêjin bernamecê ê dewleta ji ke ne ê Bexdayê û Hewlêrê bi tenê ji ke vê elde Ev ne xêrxwazê Êzidiyayî ne ev tifaqa çêkirine. Bes weke miletê Êzidî em ê di dîvêkê rabin heta em vê tifaqê bigine tine. Bes hinek xal wê jî heynin. Vegera a milet ji koçberiyê em ê em destekî dinê tê. Em ê heta ji me bê me destekî bine ew ê xalê jî. Bes ev xalê êdî bîjin em ê karibin bila me Ev pêşmerga vegerîn û îdara kevin vegerê em wî tiştê qebûl nakin. Ji ber em fermana a 1075 em bîjin wê xwe re bînin. Ji ber wextê tifaqa çê berî î wextê hîj Iraqê û bila nêrîna Êzidiya girtibane raya Êzidiya negirtin. Bila îhtirameke ji Êzidiya re dikin. Piştî vê ferman piştî vê qetil'amê îhtiram ji Êzidiya re kiribana wê hatibana raya Êzidiya girtibana Êzidiya çi minasib dîtibana ser Erd û waqe Êzidiya wê qebûl kiriba. Bes îhtiramek ji Êzidiya re nekir, ev tifaq nêv xwe de çêkirin. Bes em weke miletê Êzidî em ne bê îradeyî ne, hêzeke me heye, qeweteke me heye. Em dibêjin ve Êzidî sahê de heynin. Çi bivên karibin qerarekê ser Şingalê bidin, bila kerim kin bêne sahê, em me re rûnin em karibin qerarekê bidin. Nuha em ê bêjin aliyê Tirka jî ve. Ev ê xeterî li ser me Êzidî ye, mijtemeyê me Êzidî wê bi xeteriyeke mezin bê. Tirka jî nêv deynin, Emrîka jî nêv de ye. Vî alî de yanî nuha haliyan Şingal wê bêye saha a herbê nêva Îran û Tirkiyeyê û Emrîka de. Nuha em wisa nêvê de maynin. Bes em weke miletê Êzidî em ê ber xwe bisekinin jî û îradeke me heye û em ê em ne ew Êzidiyê ê berî fermanê nin. Wextê çi tişt gotibane me me qebûl kiribane. Dehî meha 6 2014 Cêşê Iraqê ji Şingalê sehebî. Piştî hingê sêy meha heşt pêşmerga jî ji Şingalê sehebî. Ê ka ev sê cara pêşmerga ji Şingalê di sehebin bi heftî û pêncê jî sala 1975 jî bi pêşmerga sehebîn. Sala 2017 de meha deh dîsa pêşmerga sehebîn li Şingalê. Ê ka heta kengê ev wisa lazim e mehkemeke dewelî jî bê avakirin çi sebebê sê cara pêşmerga Şingalê vegeriyanê. Piştî vê tifaqa a wextê tifaqa nêva Hewlêr û Bexdayê çêbûyîn jî em weke miletê Êzidî em lê kom bûn jî miletê Êzidî di dîwê vê keyê rabe miletê Êzidî ew ne leebeke destê ê PDK'ê de ya hikûmeta Iraqê de pî bileebin hata karibin weke tapikê kî jî lingê xwe bavîjê tê wisa bike em ne ew Êzidiyê berênin û em ê ber xwe bisekinin û serkeftinê ji we re. Belê meşrû'ê ê Iraqê de yanî destûra Iraqê de hinek Yanî qanûnê jina wan heynin bes fe'lê wan nîne bes hemû bi ser aliyê ê wereqa ye û nivîskî ye wisa. Bes em weke Rabîte De'm Mer'ê Êzidî ye em ê meşrû'ê me ser tendîma jina heye. Ji ber em ne jinê Êzidî bi tenê jî niha Şingal jinê ê Ereb jî tî de heynî, Şîa jî tî de heynî, Mesîh jî belkî wextê pîş dê bên. Em ê weke Rabîta me weke keç û jinên Êzidî em ê meşrûekî mezin înşellah wê bê avakirin jî ev tendîmeke mezin em ê ava kirin heta em fikirê ê jin hemkê bigine yek. Wextê fikirê jin hemû bûye yek wê wextî mijteme ava dibe û mijteme îtîfaq nêv de çêdibe. Bes heta em ê tifaqa jinan çênekin, tendîma fikirê wan çênekin em ê wisa em ê belinga biçin û xeteriyeke mezin wê ser mijtemeyê me bê. Bes hîviya tiqa me bi nefsa me tê weke keç û jinên Êzidî em ê karibin ew Iraq ji xwe heta niha bi fermanê jî 74 ferman ser me de hene. Vê fermanê jî 7000 keç û jin ketine nêv destê DAIŞ de. Ji dala bên çin keç û jinê me rizgar bikin xelas bikin ji ji dewleta ji xwe Êzidî keçê Êzidî bûyîne sebaya dewleta bela bûyîne ew DAIŞê Ê keç û jinê ma birîn û ji xwe kirine sebayê niha derbasî Mûsilê dikin. Ev ev ew heqê Êzidiyayê yanî em weke miletê Êzidî. Em wisa dibînin yanî ti heqê me ê hikûmeta Iraqê yanî me qanûnek tiştek nedîtiye. Me edalet ba hikûmeta Iraqê nedîte ser keç û jinê Êzidî. Ne hema bêjin aliyekî madî ve wisa bêjin em ê misaada êxsîra bikin. Me madiyet navê, me qanûnê divê me heta nuha vê deqîqê jî DAIŞ'ê ê ê Mûsil de û ê cihê dî jî nehatîne mehkemekirin. Sebeba a wan ferman serê me de hatiye mehkemeke wan çênekiriye. Nuha îstiqbala wan dikin, cihê wan xweş dikin wî DAIŞ'ê û derbasî Iraqê dikin. Ma me hiqûqekî xwe weke keç û jinên Êzidî me nedîtiye. Ne me hikûmeta a Iraqê ji xwe hikûmeta Herêmê Kurdistanê em firotin, em dane a DAIŞ, em em daxwazeke ji hikûmeta Herêmê nakin. Em nabêjin bila bila misaada me bikin. Weke PDK ye wextê em dibêjin qesdê me ê pêşmerga ye em ê daxwazeke ji wan nakin ji ber ew sebeb jî em kene nêv destê DAIŞ de û wekû do jî me ê hiqûqekê xwe ba a hikûmeta Iraqê nedîtiye hemû ser wereqaya jî û em ê hiqûqê xwe em ê dest vebînin ji ber em hiqûqê xwe ji destê xwe ve neynin êdî nikare destekî bide me. Em weke keç û jinê Êzidî ev ê şeş sal in wexta bikevin sala heftê jî de em ê ber xwe sekin ji xwe çi tiştî î bê ser mijtemeyê me Êzidî çi eskerî bê û çi siyasî bê çi medenî jî bê bê ser cayê Şingalê em ber xwe bisekinin û em ê heqê xwe ji destê xwe ve înin û em ê xweseriya Şingalê jî em ê ava kin. Wextê em xweseriya Şingalê em ava dikin em Şingal bikine mihafida la merkeziye Wî wextî em ê serkeftinê bi destê xwe ve bînin û em ê yanî em milet ne êzidî bi tenê jî miletê dî jî tî de heye demokratîk û heyateke xweş em ê vêk de derbas bikin.